Gelo li Herêma Kurdistanê rewşa koronavîrusê çawa ye? Belê mêvanê me birêz çalekvanê sexlemî Îsa Sedîq bi me re ye ji Herêma Kurdistanê. Ez benî hûn bi xêr hatin. Her sax bin înşellah xêrêndar bin gelek rêz û silav bo min jî û bo hewe jî. Mamoste înşellah rewşa we halê we baş e? Her sax bin înşellah gelek gelek memnûn. Ev e wekî tevaya dewletê cîhanê ev e yanî nexweşeke ya ber belav bûy. Kurdistan jî bê behr nebûye ya tûj bûy. Şukur bo Rebbil Alemînî. Hemî kesa ji layê xwe ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Saxlemî û xelkê me bi şêwekî giştî texsîrî nekiriye rastî derheqa xwe parastinê de viya Xwedê. Belê mamoste zor spasiyê xwe em jî diyarê we dikin û hevalê we dikin. Ez benî ez dixwazim di serî de pirs bikim, sual bikim ku gelo li Herêma Kurdistanê rewşa demî rewşa dawî ya koronavîrusê çawa ye? Li kîjan bajarên Herêma Kurdistanê hejmara veqayan û wefatan yanî miriyan zêde ye? Kerem kin. Belê her sax bin înşellah rêz û salavêt me dubare bû Rehber TV û hemî temaşenvanêt me li seranserî cîhanê. Belê em jî zor spas dikin kerem kin. Her sax bin înşellah. Bi şêwekî giştî me du amarêt heyn. Belê. Me ya hey amara 24 demjimêrî yanî ji 12 mang bo 13 mang û me ya hey amara giştî ya roja destpêkê korona hatiye Kurdistanê û heta niho. Me ew her du amarê li ber dest. Amarê 24 demjimêrî ku gerentîkirin yanî birîne di nexweşxana ve û otêla ve 206 bûyne ev e 24 demjimêrî bi 206 gerentî bûyne Pişiknîn 3402, tûjbûn 569, çakbûn 177 û mirin 13 kesê di emrê Xwedê kirî. Ev e 24 demjimêrê di borî. Evan 24 demjimêra li parêzgeha Hevlêrê gelek bûye, pitirî hemiya bûye û paşînkê li Duhokê bûye vê gavê yanî niha Duhokê ya bûye rêja duwê ege berî êsta ji mar rêja êkê parêzgeha Silêmaniyê hat. Nûke parêzgeha Silêmaniyê baştir bûye yanî pitir zalgehî li ser kiriye û vê gavê Hevlêrê dibêjîn Rêja êkê têd bû tûjbûya û bû miriya, parêzgeha Duhokê ya duwê têd bû tûjbûya jî û bû mirina jî. Belê. Me me amarê giştiyê teyîn ji destpêka koronayê û heta vê gavê yanî bi şêwekî giştî. Ev amarê li ber destê me eger hîn bixwazin paşîn ke em dêşîn amarê parêzgeha jî denê we bes pa gelek cih in Ema me amarê giştî li ber dest kirîn yê Herêma Kurdistanê. Amarê giştî gerintî kirin yanî nexweş kirîne di nexweşxana ve û kirîne di hotêl û motêla ve. Gerintî kirin 21651 û pişiknîn 238149 pişiknîn yê hatîne kirin. Yanî teqrîben em şên bêjîn ribع milyon pişiknîn yê hatîne kirin. Evê tûşî koronayê bûyn 19335 kes yê tûşî koronayê bûn Kurdistanê 19335 kes. Evê ji van 21605 yeke me gerintî kirîne li Kurdistanê ka çend çak bûyne ve 10821 ê çak bûyn 10821. Ew ê di emrê Xwedê kirîn û çûne ber dilovaniya Rebbil Alemînî li seranserî Herêma Kurdistanê ji destpêka koronayê heta vê gavê 699 bûyne ku pişka mezin bû Silêmaniyê ketiye û paşînkê bo Hevlêrê û paşînkê bo Raperîn û Helebçe paşînkê bo Duhokê. Kêmtirîn rêje ke bo Duhokê bûye heta vê gavê 12 kesê di emrê Xwedê kirîn ji destpêkê heta vê gavê. Ev e rêjê giştî bûn li Herêma Kurdistanê. Belê. Belê. Mamoste gelo îroj çend kes bi vîrusa koronayê can danin li Herêma Kurdistanê û bi tevahî yanî çend kes çend vaqa henin li herêmê gelo? Belê. Belê. Rojane ez dibêjim mamoste. Belê belê rojane yanî 24 24 demjimêrî diborî yanî ji 12 mang bo 13 mang ke ev rû ye. 13 kesa emrê Xwedê kiriye, 13 kes emrê Xwedê kiriye û 569 tûşî korona bûne û yê daxilî nexweşxana kirîn û daxilî hotêl û motêla kirîn. Ma yê saxlemî cêb cê bikin xelkek bi şêwekî giştî bi taybet li dam û dezgehê yê mîrî yê hikûmî û cihê giştî, cihê geştiyarî, cihê xelkî, bazar û sîk û dukan gelek gelek pêkîriyê bi rênmayên saxlemiyê bikin. Li vêrê Wezareta Saxlemiyê gelek gelek îhtîmam ya daye hendê bû mesela paqijî, bijînî, tafîlkirin, ev e berdewam, tafîlkirina bazar û sîka heta dihî jî bajêrê Duhokê nav bazarê sîkê dibêjîn nav bazarê Duhokê hatiye tafîlkirin. Klînîkê nûjdara, klînîkê tenduristkaran hemî yanî vê rênma yê tenduristî bin. Nabî kes bête klînîkê ve am çite def nûjdarî an jî heta dukan û bazara jî îlla ev maske bi kar bînî destgûrka biketê ber destka. Ev hemî ji ber hindê de ev nexweşiya korona nehête veguhastin ji ber ku ya melûm û diyar e li dinyayê hemiyê bi çend rêkeka tête veguhastin. Ew jî bi rêka axiftinê ye, bi rêka bêhnişînê ye, bi rêka lemsê çûna destê tûkû daye, maçî kirine, van rêka tête veguhastinê. Vêca Wezareta Saxlemiyê berdewam ya li ser xet, Wezareta Ewqafê, Wezareta hemî wezaretê Herêma Kurdistanê berdewamî amojgariya li wezaretê xwe li xelkê xwe dikin ku pêgîrî bi rênmayê saxlemiyê bikin. Ji ber ku da ev nexweşe berbelav nebît û bijala nebît nav xelkekî de. Her dema nexweşek kesek dê bêjin tûşî vê nexweşiyê bû, taban ev e dîf rênmayê saxlemiyê pê tiviye li ser ewan kesê dewrûberê wana meselen ez xwedê neke ez tûş bûm dewrûberê min pê tiviye berdewam maska bi kar bînin evan berdevka destgûrka bi kar bînin û nêzîk nebin yanî kêmî mîtrek heta mîtr û nîva mabeynê hebî di mabeyna min û kesê dî mîtrek heta du mîtra dîratî hebî û berdewam dest şîştin, berdewam ser û çav şîştin, berdewam tafîlkirina ciha û desta, ev hemî rênmayê saxlemiyê ne ji ber ku di ev êşe berbelav nebît. Hindek rênmayê dî evê di mayîkê Wezareta Saxlemiyê, Wezareta Tenduristî derê xistin ew jî girtina cihê geştiyarî yanî gelek xelkek çû geryana û seyrana cihê aflê û cihê Cihên komî bi kurdasî cihên ku qelebalixî lê zêde dibin komî zêde ne. Bizabe cihêt qerebalixî gelek lê zêde dibin wekî sîka û bazara û supermarketa û meselen cihêt giştî û geştiyarî hemî hatine girtin, temamî hatine girtin ji ber ku ev beriya sê çar rojeke gelek gelek rêja tûşbûyan li seraserî Kurdistanê bi taybet parêzgeha Duhokê gelek gelek rêje zêde bûbû yanî heta berî çar pênc rojeke êk roj de 24 demjimêra 160 kes tûşî koronayê bûn. 160 kes yanî bo parêzgeheka Duhokê gelek gelek zor e. Vija ji ber hindê parêzgehê Duhokê taban Wezareta Saxlemî digel parêzgeha Duhokê digel rêveberiya dibêjîn qaymeqamiya parêzgeha Duhokê hemî pêk ve gel rêveberiya Saxlemiyê û gel karmendên Saxlemiyê û gel nûjdara û gel hemiya rabûn belavkirina rênmayên saxlemî û girtina cihê geştyarî û girtina cihê qerebalix û ev e û tapîlkirina parêzgeha Duhokê bajêrê Duhokê dibêjîn ev e hemî ji ber wê yekê ku da ev êşe zêdetir lê nebît elhemdulillah evan du rojê yanî dihî û pêr gelek gelek rêje hate xarê gelek gelek baştir bûye Taban ewelen supasiya Xwedê dikin ke Rebbil Alemîn ev e ser me sehil kir pîçekê kêmtir kir paşînkê Supasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê kedin taybet Wezareta Tenduristî ku bi temamî bi erkê xwe re bûye û berbelavkirina rênmayên saxlemî û girtina cihê geştyarî û girtina cihê qerebalix û sîk û bazara da ve ev êşe berbelav nebî belê her sal. Ez benî li herêma me li cihên weka mesela xestexane Ji ber ku veqa zêde ni cîh nemaye ya jî di warê darûyan de, dermanan de kêmasî çêdibin. Gelo li herêma Kurdistanê jî di xestexaneyan de cîh heye yan na, valatî heye yan na û di alî darûyan de yanî di alî dermanan de gelo kêmasiyek heye yan na? Û di vî warî de gelo çareseriyek hatiye dîtin yan na ji bo rojên pêş? Belê. Zor sopasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê ken. Boş layê dermana ve hikûmeta Herêma Kurdistanê texsîrî nekiriye. Bes ji ber ku beriya çend rojeke rêja rêja nexweşa zor bûye li nexweşxana hind cih nebûye wî demî kirine hotêla ve û motêla ve. Wek derman şilayê dermana ve çi qusîrî nebûye. Rê yanî nisbeka kêm rêjeka kêm ya oksîjînê yanî bo mawê çend demjimêreka kipçekê kêm bûye li nexweşxaneke li Hevlêrê bes piştî hingî her demildest yanî parêzgehê Hevlêrê hate ser xet û ew arîşe çareser kir. Li her sê her çar parêzgehê Kurdistanê dê bêjîn Helebçe û Silêmanî û Hevlêr û Duhok Bo dermana çi arîşe me nînin, bo oksîjînî çi arîşe me nînin. Li wêrê me arîşek ya hey mesela cihî ew jî cih yê hey ne ku nîne bes me me diviya hindek cihê taybet hebin bo bo evan nexweşê koronayê. Belê her baş e zor zor baş e vê gavê nexweşxanê me hemî di xizmet dayne. Li hindek ciha kêmasî hebûye ew jî me hindek hotêl û hindek motêl yê terxan kirîn û yê tê ve wekî vê gavê li Duhokê teqrîben du sê motêl û hotêl yê terxan kirîn. Nexweşa em keyne tê ve û çavdêriyeka berdewam şilayê nojdara ve, şilayê karmendê saxlemî ve, şilayê Qaymiqamê Duhokê ve, şilayê parêzgeha Duhokê ve hemiyê li ser xet û berdewam çavdêriya wezî dikin û vê gavê zalgehiyeka gelek gelek baş, gelek gelek temam ya li ser vê nexweşiyê heye û ser wan nexweşa wan kesa ev ê tûşî nexweşiyê bûn. Vê gavê ta vê demjimêrî me çi arîşe nebûyne, arîşa cihî bûye ew jî vê gavê me hindek motel û hotel parêzgehê Duhokê dê bêjîn terxan kirîne û vê gavê gelek gelek baş e elhemdulîllah. Belê birêz Îsa Sedîq, weka hûn jî dizanin Rêveberiya Kurdistanê di çarçoveya tedbîrên vîrusa koronayê de deriyê sînorê xwe yanî merzê xwe ji Tirkiyeyê re girt. Gelo tesîra vê yekê li her du herêman çawa ye û wê çawa bibe û di vê çarçoveyê de gelo di çarçoveya koronavîrusê de çi tedbîr hatine stendin û xelk gelo rîayetê van tedbîrên ku hatine stendin dikin yan na? Kerem kin. Ev xwe tiştekî normal e, gelek gelek normal e. Wextê êkî gotineke erebîya heye dibêjît men talebel ula ula sehera leyalî yanî her kesekê bivêt pileyeka baş bînît, bivêt bibîte nojdar, bîte endazyar, bîte mafperwer û îla axirîhî. Bivêt gelek xwe madî ket û gelek se'yê bike. Ev e tebîî yanî eger me saxlem ya xwe bivêt me divêt xelkê me bête parastin ew wê gavê otomatîkî vêt em sinûrêt xwe taybet gel dewletêt Cîrana sinûrdar bikeyn, pişiknîna berdewam bikeyn, da wê gavê em bêne parastin. Rast e me qurbanî îhtimale heta hedekî bo layê bazirganî da, bo layê geştyarî û hatin û çûnê dan, belê digel hindê saxlemiya me hata parastin. Ev jî tiştekî zor tebîî ye, yanî sinûrê me digel Tirkiyê, digel Îranê, heta digel Iraqê bi xwe yanî sinûrê me berdewam pişiknîn têne kirin, her kesekê bêt pişiknîn tête jê lê girtin û zanînê wî kamil têne nivîsîn ev mirove dê kî veçî dê kî venaçî dê beyne motelê nabeyne motelê yanî berdewam berdewam pişiknînê me berdewam in ev şilayê saxlemî ve şilayê bazirganî ve heta hedekî rast e hindek sîrî dê hebin bes zor tebîî ye yanî ewil saxlemî paşînkê jiyan çunku heker saxlemî nebît jiyan nabî. Bêt em saxlemiya xwe biparêzîn, otomatîkî dî jiyan hebît, bazirganî dê hebît, geştyarî û hatinoçûn dê hebît, ev e dê berdewam bît. Belê. Belê, yanê hûn dibêjin aborî dikare di rojên pêş de jî bên çareserkirin, lê belê pirsgirêka sihetê meriv nikare di rojê pêş de çareser bikin. Belê ez benî gelo nêrîna xelkê Herêma Kurdistanê li tedbîrên ku hatine stendin yanî çawa ye? Gelo rîayetê vê yekê tê kirin yan na? Rehawetî li tevahiyê cîhanê dibe sedema zêdebûna vaqayan û mirinan. Gelo li Herêma Kurdistanê ew rehawetî heye tê xuyakirin yan na? Kerem kin. Ji layê ruhayetiyê ve yanî bawer ke bawer ke kesekî tûş dibît xelkê Kurdistanê hemî bû nexweş dibît. Yanî bo me zor zor nexweşe wextê kesek tûş dibît. Yanî em hemî yanî bû bû nexweşa wî nexweş dibîn. Yanî serî wî bişît serê me hemiyat êşît. Bêhna wî teng bît bêhna me hemî teng bît. Yanî em zor zor ji nahiya ya ruhanî ve ya ya manewî ve ya madî ve heta em hemiyê digelîn. Her yanî demê em bêj me gulê bît bihîz bît nexweşekî hey nexweşxanê em hemî çîn xwe bexş dikeyn xînê xwe bexş dikeyn. Madey parey xwe bexş dikin yanî em hemiyê gel yanî em ji bilî ku em palpiştîn karmendê saxlemiyê ji layê xwe ve belku ji hemî laya ve xelkê Kurdistanê yê mundemic e yanî yê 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 ruhaniyet gelê ku do û em hemî hez keyn ev nexweşe nebin û gelek yanî em dilovanîn dilovan dilovanî gelek gelek ya li dev xelkê Kurdistanê hey Her 4 5 her 4 parêzgehên Kurdistanê bi taybet ez dê bêjim xelkê Duhokê em gelek gelek ku bi dilo vanîn û em gelek gelek ku di ruhanîne me nevêt û ne bes bo xelkê Kurdistanê belku bo xelkê cîhanê hemî bo me nexweş bû yanî wextê li Sînê derketî bo me gelek nexweş bû ku xelkê birê tûj bûy çunku dinya me divêt me nevêt hemî pêk ve girêdaye Xelkê min li Sînê, xelkê Sînê li vara kar ket, xelkê li Amerîka, xelkê Amerîka li vara kar ket. Em hemî pê girêdayîne. Belê. Me nevêt. Yanî dilê me gelê ku du hemiya belê. Belê. Yanî hewce ye ku temamî xelkên cîhanê bi xusûs Herêma Kurdistanê li van tedbîrên ku hatine îlankirin riayet bike lewra her tişt ji bo siheta însaniyetê ye. Belê em gelek zor sipas dikin ji we re ji ber ku we rewşa dawîn ya Herêma Kurdistanê bi me re parve kir. Gelek zor sipasiyê xwe li ser navê xwe û herêma xwe em ji we re diyar dikin. Her sax bin înşellah rêz û silavêt min bo cenabê te û bo hemî karmendêt Rehber TV. Min di mahîkê daxwaziyekê hey ew jî daxwaziya min bo xelkê Herêma Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistanê li cîhanê û her kesekê li dinyayê hemiyê jê daxwaz dikem berdewam berdevkê bi kar bînin û berdewam destgûr xwe bikenê û berdewam dest şîştin û berdewam êk mîtir mabeyna wî û kesê beramber berdewam ev amojgariyên saxlemiyê em cê cê bikeyn û li ber çavê me bin da em bişên zalgehiyê li ser vê koronayê bikeyn ne bes koronayê bi tenê her nexweşiyeka hebî û em hemî mihebet û viyan mabeyna me hebît û em palpiştê têkodû bîn û palpiştê di hikûmetê dixwe bîn da em bişîn zalgehiyê li vê nexweşiyê bikin. Ji ber ku eger ev nexweşiya wextê dihêt û hemiya dihêt bê ferq û cidayî çi te feqîrî çi te zengînî çi te tacirî çi te beqalî çi te hemî kesa yanî bê ferq û cidayî çi te hemî kesa. Lewra pêdiviya li ser me em hemî bigirîn destê tê ku bigirîn da em hemî bêne parastin ji vê nexweşî. Belê, gelek zor sipas dikin em ji we re, ji ber ku ev agahî û malûmatên ku we dane me, emanetê Xwedê bin, bimînin di xêr û xweşiyê de mamostê min. Her sax bin înşallah Xwedê digel hewe. Emanetê Xwedê bin.